Feqi vano delala mı rindeka mı sosina mı. Kılamanê eşqi vano delala mı rindeka mı sosina mı. Aşma şevda tariya Ne raştiya ne zuriya. Haytım ra zafturiya Delalamı rındekamı sosinamı Haytım ra zafturiya Delalamı rındekamı sosinamı Bir veke to zene kaytan Boya tomane narhan. Eni biyola nozuan Delalamı rındekamı sosinamı Eni biyola nozuan Delalamı rındekamı sosinamı Temaşevanên hêja em gihîştin beşa xwe ya sohbetê. Di vê beşê de em ê behsa çêrmûkê em ê bikin. Çêrmûk ku xisûsî dema ku tê gotin avgerma çêrmûkê tê bîra meriva lê xweşbîniyên wê ciyên geşt û guzariyê, ciyên seyhetê, ciyên ku meriv bîna xwe berde, ciyên ku keskatî li wê derê zêde ye, divê meriv behsa çêrmûkeka din jî meriv bike. Divê meriv çêrmûka xwe ji nêz ve nas bike. Çiyayê û zinarê û ku her wiha ew deverên dîrokî yên qeleyên wê, pirên wê ciyên ciyekî heqeten muhîm û girîng e. Lê di nav van salên dawî de mixabin çêrmûka me ya ku em wê bi avgerma xwe nas dikin, me zaf bilêv nekir. Me got îro em bilêv bikin da ku kesên ku planên wan ên ji bo biharê, ji bo havînê hebin yan jî ji bo anaha hebin, bê ka ew ê çêrmûkeka çawa li pêşiya wan be dem herin wê derê, ew ê li ku derê bigerin. Me xwest em behsa çêrmûka xwe ya rengîn bikin. Îro çar mêvanên min hene ji çêrmûkê hatin. Her çar mêvanên min jî Xwedê ji wan razî be. Ez wan bidim nasînê. Mêvanê min yekemîn Yunus Yıldız ku ew bi xwe karsazek e. Yani oteleke heqeten muezzam li li Çêrmûkê vekir. Îro mêvanê min e. Kek Yunus bi xêr hatî. Ser çavê min, ser serê min re hatî. Ser serê min. Tabii dema ku me re behsa Çêrmûkê dike, rêveberiyeka Çêrmûkê jî elbet heye, şaredariya Çêrmûkê heye. Xebatên wê jî muhîm û girîng in ji ber ku hem ser erdê hem bin erdê hem jî deverên dîrokê ji bo ku werin restorasyon kirinê ji bo werin danasînê saziyên yên hikûmetê yên dewletê muhîm û girîng in. Alîkarê şaredarê yên Çêrmûkê îro mêvanê min e Hamdullah Işık li stûdyoya me. Kekê Hamdullah bi xêr hatî. Xwedê xêr Ser çava ser sera hatî. Deşte razî be. Mêvanekî me heye ku li herêmê İnşallah eyb çê nabe ku ez wisa bêjim no he navê te wek bêje leqebê te yanî îzin bixwazim bigo bira xwe nexeydin en azından dilê me ji hev du nemîne yanî Mustafa Karabulut îro li stûdyoya min e jê re tê gotin ku delî komutan ser çavê min re hatî ser serê min re hatî ku heqeten xebateke mezin dike li Çêrmûkê niha muzexaneyek ji rêveberiya wê jî dike. Vê muzexaneyê jî muzexaneyeke ku tiştên kevin wî berhev kir, hanî li ciyekî kom kir, dawiyê de jî şaredariyê wek bêjin xanekî dayê. û niha li wê derê jî muze vekiriye. Em ê behsa wê derê kê bikin. Çîroka wê jî ecêb e yanî. Tabî çiyayê dema ku meriv behsa Çêrmûk dike çiyayekî ji wê derê heye. Li bi xwe ew li wê çiyayê jî her wiha hatiye dinyayê. Em ê behsa wê derê jî bikin. Bi çavê wî bê ka çawa ye Çêrmûka me. Ser çava ratî dîsa dubare ser sere re hatî. Berxwedar bê xêr me me. Müzisyenek ku me bi dengî wî her wiha programê me vekir Yücel Eşsizoğlu îro li stûdyoya min e. Yücel abi çî bi xêr hatî, ser çava re hatî, ser sere re hatî. Berxwedar bê. Îca malum e meriv behsa Çêrmûkê dike yanî li wê derê Birayê me Zaza hene li wê derê. Ca hem em ê îro Zazakî qise kin hem jî em ê bi Kurmancî xeber bidin. Kesên ku li ser ekranê xwe ne heke tiştekî ku meraq bikin di derheqê Çêrmûkê de li ser ya Facebook, Twitter, Instagram dawiya heftê xeta me ya WhatsAppê kesên ku li derveyê welatê jî li Telegramê û dikarin mesajê xwe bişînin. Di nav bernameyê de jî ez ê mesajê we her wiha ez ê bixwînim. Pirsê we jî hebin di derbarê mijara me de, di di derbarê Çermûkê de ez ê van yekan jî hilbigirim. Cekawir, em berê xwe bidin mijara xwe. Keke Hemdullah ji te dest pê bikim çê dibe? Dibe. Malûm e dema ku meriv behsa derekî dike heftiya mehek mehek du meh berê me behsa Sêrtê kir. Heya wê hingê min nizanbû ku Sêrt ji Sêrtê tê yanî ji pişt tê. Sêrt ser Sirtê ye yanî. Ca gelo maneyeka Çêrmûkê jî heye gelo? Navê wê ji ku derê tê? Dîrokeka çawa li ber merva ye? Belê. Çêrmûk zaten ji navê wê jî tê fehmkirin. Çêrmûk ji ava germ tê. Bi zazakî ye tê? Na na çer aslında en berê navê Çêrmûkê Aberna ye. Aberna. Çêrmûk bajarek pirî kevn e. Aslında tarîxa wê 500 salî berê Diyarbekir e. Yani Diyarbekir berê mîladî 3000 de ava bûyî, Çêrmûk berê mîladî 3500 de. Ama tabî dûr ev tarîx hîna der dûr. Belê. Aniha 2550 de Oktay Bellî de yek arkeolog araştırma dike li Çêrmûgê jêr dibê Kaya Altı Sığınağı di wir de hinek îşaret dîn wek dibê surek avî. Di wir de dibê berê mîladî 15,000 sal veya 13,000 sal. Yani en hindik 15,000 saleke Çêrmûg yaşam ve yerleşim alanı olarak heye. Mesela li Erganiyê cêr dibêjin Çayûnî, Çayûnî berê mîladê 7350 ye. Belê. Mesela Urfayê Göbekli Tepe 9350 ye. Ama yê Çêrmûgê 15,000 veya 13,000. Ji ber ev gelek bajarekî gelekî kevn e. Ha ev ava Çêrmûgê zaten Çêrmûg bi vê avê tê naskirin û Çêrmik jî zaten mana wê ava germ e. Ev genelde vî hawî tên gotin. Çêrmûg esil em di tarîxa wê ya kevn yekî Suryanî papaz navê wî Marî Yeşûa yê. Viya di 490 û 400 dora 500 wan di yek weqayîname çêkirî. Di wê weqayînama xwe de dibê di 498 de Çêrmûgê di wê bölgê de zelzelek pir mezin bûye. Yani hetanî Hêla El Azîzê, Diyarbekir va derna temamen ew hejandina li her derê însana hîs kiriye. De dûr de dibêje Firat yanî gotina dibêjin ava Firatê çemê şetê Firatê û ava Çêrmûgê temamen ketî bin erdê, wenda bûye. Heta wexta ku ava Çêrmûgê wenda dibe, dibê agirek mezin jê derdikeve, wanî alavek mezin jê derdikeve. Demek em ji vir re fehm dikin ku en hindik 1500 sal zaten vayê belî ku ava Çêrmûgê heye. A berê wê çiqas heye em nizanin. Di vir de dûr yek efsanek wê heye. Tedî her memleketek, her derek, her tarîxek mutleqa yek efsane. Û bi efsane jî wexta hat gotin wek gava din jî te dî em peyvîn te got heqeten hîn di heşê me re di mejiyê me re dimîne. Di dönema Ecem Qiralî wexta ku ev bölga di hukm dayî di wê dönemê de keç qîza qiral keçika qiral nexweşiyek derbas dike. Nexweşiya wê zeman di nav çikê di zeman de îcar çermê wê temamen birîn dibin, bîn dikeve canê wê. Artık me re nema kanike her oda wê, her cem wê. Qeral digire qîza xwe. Hin muhafiza dide keleka wê bara derve dide, bera ormanê dide. Keçik ka li hindir hindir aciz dibe, rokê du du sê wa ji xwe digere. Weta digere rastê vê ava germ tê. Ava germ tê destê xwe dixê dinere pê xweş tê. Nigê xwe dixê dinere pê xweş tê. 10-15 roja bi vî hawî dinere ki ciyek ew av lê dikevê. Ew av qabûq digire, ew birînê wê qabûq digire û yewaş yewaş baş dibe. Baş dibe. Panzdeh 20 roja bi vî hawî temamen ew birînê wê rehet dibe. Muhafiz hemen xeber dide qiral. Qiral tê bi ahaliyê xwe re tê nerke heqeten keçika wê rehet bûye. Ji ustayê xwe re ostayê xwe re emir dike. İşte ev niha em jê re dibêjin Büyük Paşa Hemamî. Hîna ew hemam heye, hîna jî xizmetê dide. Hê jî ava germ heye dûr de. Hîna jî heye belê. Îsal vay em restorasyona wê çêdikin înşallah piştî restorasyonê yanê ev ê hîn xweş bibe, hîn baş bibe. Yanî niha mesela xizmet heye, mesela li wê derê yanî kesekî ku here dikare wê here wê hemamê ne wisa hê vekiriye yanî. Vekirî de îsal aniha berî heta belkî çar pênc meha wanî ev restorasyon dewam bike piştî wê vekirî. Belê. Yanî sal donzdeh meh vekirî ancak ji bo nexweşiyê genelde havînê orta Hezîran û Eylûlê de însan tên. Ama aniha tesîsê xweş çêbûn. Vay mesela Yunus Bey ji li vir Grand Park çêbûne. Axta otela mezin ser hemamê çêbûye. Hêlîna min çêbû yan gelek tesîsê xweşî çêbûne. Hêje me me sohbeta xwe dewam bikin. Me behsa germavê kir. Karsazek jî li stûdya me heye temaşevan mêja. Ya rast ez her tim vê yekê dibêjim. Yanî giyaya hewşê dibêjin tehl e. Yanî wek bêjin îmkan û derfet li ber meriva hene. Merivan îmkan û derfeta baş bi kar nayne. Meriv diçe wê sermaya xwe, wê îmkanê xwe diçe devereka dinê. Xelqên ku ciyê ku em lê hatine dinyayê ne ew sûd wernagirin, hinekê dinê sûd werdigirin. Divê meriv pêşî li devera xwe, divê meriv baş bike, wê derê tiştê ku îmkanê meriva hebe divê meriv bilind bike, dûra meriv berê xwe bide deverên dinê. Tabî di stratejiya karsazan de ya stratejiya aboriyê de tiştekî dinê ye lê heqeten ev muhîm e. Ca kesek, şexsiyetek ku îro li stûdya min e, Birêz Yunus Yildiz, ew jî karsazek e, tesîseka mezin jî ava kir li Çêrmûkê. Kesekî ku here wê Çêrmûkê, Çêrmûka me, ew ê wan tesîsa jî her wayê bivîne bi çavê serê xwe ku avgermeka me ya hêja heye. Kekê Yunus, malûm e yanî ez ez bawer im ez ne xelet im ku kes xwediyê sermaye ne, îmkanê wan hene, Ya bêjin kam el vê derçî kam hera alê batiyê, alê rojava, alê vî alê dinê îmkaneka dinê heye. Tamam ev stratejiyek e. Lê bi çavê we ev der hêja bû, we tesîseka hêja jî li wê derê sermaye jî we li wê derê çêkir. Niha tesîsa me ava ye elhemdulîlah. Gelên yên derdorê jî têne wê derkê. Pêşî em ava behsa germavê bikin ji ber ku tu jî hemwelatiyên wê derkê yên Çêrmûkê. Bi çavê te Çêrmûk çawa ye? Îmkanê me çawa ne li wê derkê? Çêrmûk divê meriv bi çi awayî bide nasînê wê? Çêrmûk işte vî otelê min çêkirse em yani bona otelê mesela ava me germa yani me pir reklamê wî jî me kir. Yani ava me germa pir kalîteyê wî hene. Yani kalîteyê me em dibên dünyayê de İtalya yek e. Ama halbuki ava me yek e. İtalya Avrupayê Ême Tirkiyeyê. Belê. Yani ava ma germa wextek min otel çêkir min got ez hem îstîdam sağlamış kim. Yani hem ez işçiye bişoxlînim. Faydeyê me hebin. Mesela merî Diyarbekirê derin işte te jî gotin diçin batiyê yatırım dikin. Me jî yatırımê xwe Çermûgê dikin. Me bona halqê xwe dikin. Bona Diyarbekirê Çermûgê. Me got em Çermûg fayde bibînin. İşte sağlık turizmi de Em otelê xwe me geliştirmiş, me gelişmiş kiriye yani me baş çêkiriye. Mesela 6500 metrekare me hemam çêkiriye. Yani hewzê me, Türk hemamiyê me, özel aile hemamiyê me yani heta xwî odası jî me bile çêkiriye yani. Hêje em ez ê tiştek bêjim. Niha Birêz Hemdullah behsa vê yekê kir. Yani çîroka wê de diyar e ku Ew ava çêrmûkê şîfa dide. Diyar e evêna yani. Can ez her tim dibêjim mesela Göbekli Tepe me behs kir ya. Ji Göbekli Tepeyê re berê digotin girê Miraza. Li wê derê dua hatine kirinê. Ê ca em dinêrin ney hezar sal beriya niha li wê derê ciyê tapinaxek heye, ciyê duayê heye. Îlla çîrok di binê wan de rastiyek heye. Ca ez vê çîroka ya Çêrmûkê ku vê efsaneya Çêrmûkê ez rast dibînim. Îlla şîfayek heye. Xusûsî mesela kesên ku têne ava Çêrmûkê ji bo ku şîfa bistînin. Kîjan nexweşîne re tedaviya wê heye? Ya jî hatiye tescîlkirin nehatiye? Vana Sağlık Bakanlığı'yê tescîl kiriye iltihapli romatizmayê. Mesela normalde avê germa iltihapli romatizmayê re baş nine. Belê. Ama ava me ya Çermûk Sağlık Bakanlığı tescîl kiriye iltihapli romatizmayê, kronik bel ağrıları, eklem ağrıları, kas ağrıları, yumuşak doku, sinir sistemi ve genel cerrah stres bozukluğu, beyin ve sinir hastalıklarına iyi geliyor. Ez ê wisa bêjim. Spor hastalıklarına. Ez ê wisa bêjim. Kek Yunus, ez bawerim gelek hene, nexweşîna re gelek heye. 14. 14 heb. 14 heb nexweşî re baş in yani. Zêdetir mesela xelqên ê ku li derdorê çewrê tên. Ji ber ku diya min û bavê min, apê min, Ew jî têne Çêrmûkê ji bo tedavî ve zafê wan mesela ê me yani bijin derdora me ji farqîn hêla farqînê ku têne wê derkê romatîzmayê wan hene mesela yan jî em bijin kirêşlemeyên wan hene. Heqeten têne wê derkê di nav 10 rojê de 15 rojî de di nava salekî de wê êşa wan ji ser wan diçe. Ku xisûsî mesela ê ku têne wê derê kîja zêdetir nexweşînên wan hene mesela ji ber ku tu bi wan re rû bi rû dibînî. Yani romatizma te jî gotî cilt hastalıkları, mesela sedef hastalığı. Yani idrar yolları, ortopedi hastaları. Evana dertên pêş ne wisa evana nexweşîn. Yani erê. Ev şîfan yani. Şîfan e. Ev ji xeynê we ji ber ku ciyê ku we çêkir li bin quntara çiyayekî de ne wisa li binê çiyayê ez bawer im wisa li ser çiyayê. Yan li ciyê ku mesela hûn lê dinêrin hem xweşbîniya wê jî heye hem dîmena wê ewka wê xweş e hem jî ava we şîfa ye. Ava ku li wê derê mesela êw hatiye tescîlkirin te dî li merkezê jî av heye. Ciyê wisa ciyê qûyê merkezê jî hene yê belediyê ne ez bawer im. Yên derdorê jî mesela otelên nû vebûn ewana jî vebûn. Heqeten potansiyeleka me heye turîzmê tu çawa dibînî li wê derê? Potansiyel pir in. Mesela em qayil in kî çend tene daha pênc ne'we, ne'we din dibîn, yildiz. Belê. Daha çêbin. Yani mesela çend tene otel, 10 20 tene de otel çêbin. Çünkü ava me pir kalitelî ye. Yani wê potansiyela avê heye. Heye. Mesela otelê me me sala 2000 û işte em bêjin 18 mesela 200 hezar mesela merî sadece me hat otelê me. Belê. Mesela otelê belediye jî otelê belediye işte hemamê belediye jî hene. Ew jî mesela 250 hezar merî mesela hatin. Maşallah. Çend otel daha hebin mesela ew ê hem tanıtmış bin yani meriyek werin eger memnun binse ew ê werin çêkin yani. Ji bo turîzmê jî baştir e. Turizmê baştir e. Tabii ji bo turizmê tabii divê meriv destê xwe bide hevdû. Yani mesela tu bi tena serê xwe belkî têr nekî, belkî mesela şaredar, şaredartî mesela bi tena serê xwe têr neke. Ya ji belkî Kekê Mustafa mesela bi tena serê xwe têr neke. Lê divê meriv bi ji ber ku çermikeka me tenê heye, devereka me heye, divê meriv wê tu ne bi awaya heywandariyê jî em bêjin bi çandiniyê meriv wê bi pêş bixe. Elbet bi turîzmê divê meriv wê de geş bike. Ku geş bibe ew ê gelê me li wê derê jî ew ê sûd werbigirin yani îstîfade wê bigirin. Ev yek jî muhîm e. Armanca programa me jî ev yek e. Ez ê gotinê min te kekê Mistefa. Tu lêkolînerê li wê derê tu bi sala ye ji ber ku ez te nas dikim tu fotoğraf dikişînî, tu vîdeo dikişînî. Ji bo ku tanıtıma wê derê bibe, ji bo ku xelqên wê derê bê ka xelqên Zaza çawan in, çawa dijîn, dawetên wan çawan in. Fikr û ramanê wan çawa ne, kevneşopa wan, çanda we, kultura we bêka çawa ye, hewleka xîreteka mezin didî. Ya rast ez bêjim. Di serî de te pîroz dikim di vê yekê de. Te hewleka mezin da, te van tiştên kevin li gunda kom kir, ew dest ciyê destariyê, tiştên kevin te kom kir, te derekî ji wê derê hazir kir. Niha wek bêjin muzeyeka ye, muzeyek heye. Çîroka vê çawa çêbû, ka tenek behsa wê bike. Bi çavê te çêrmûk çawa ye? Tu çawa dibînî? Yani erê ez kurmancî pir nêzanim. Ez zazakî qayl û qiseyî bikirê. Belê. Tabii ki inşallah nocu siyasi jo çin yok. TRT Kurdî esto, TRT Zazakî jî wa bibo. Çimki Türkiye de 7-8 milyonî evan qas Zaza esto. Belê. Ve inşallah TRT nê roja rê şükür. Dewlet ma rê Zazakî kanal, Kurmancî kanal akardo. Fakülteyê jî estê Zazakî e Kurmancî. Seçmeli ders Zazakî esto. Ino bol rind o. Program şima gayet ma ci ra memnun îm. Ez Çermik ra bahs bikirî. Ez bi xo verî asubay biyo. Rew biyo teqawut. 1990 de. Ez amo Çermik ez sixilme biyo. Ama xo sekirî. Da ona piramûla Çermik gayet weş a. Eke awa hemam Koyê Veyveke Gelincik Dağı vajim. Ezê Kapadokya, Kırıcı estê. Şelalê Çırê Sinagı, Çırê Meyalani, Çırê Şehan Dedi estê. Zê cennet ala. Ez qıçkın de xo ra, welatê xo ra memnun. Şükür ke Allahu Teala ez Çermug de ardo dünya. E ma va sekim, ma bir fotoğraflarını ci bancım, sılasnayendime. 1996 de sıfta mı Diyarbakır de Devlet Güzel Sanatlar Galerisi ju fotoğraf sergisi akart. Bele. E, bazı e, Diyarbakır'ı mire vak şareci va hani Diyarbakır ji sılasnayandı. Bele. Ya ama Diyarbakır da sılasnayan şu Şırnak va Şırnak ji sılasnayan. Şu e, vajim ki e, Ruha Xarpêt inu va ma neyse o fotoğraf sergisi ya ma va sıfta ki Çermig û Çunguşê sılasnayandı fına ma ma welatî miyan. Bele. Neyse ez e, tabii ki ez ewro amo Ankara, Ankara eyamê ji weş pako. Ne duman, ne mij, ne hiç taba. Fakat Çermig ho ne duman, hema ma ma nişem nefes bikim. Fakat e, belediye başkanı ma Allah cira razı bo. Esmer e, çi doğalgaz kar bêro Çermigi. E, awacıya bena pak, e, tesisatı ci e, kardî newey. Ey berî ma Çermig de qeç qulê ma zey hepis. Parkı ci çinê bî, yani şimdi ceyrayene ci başka sağ ma Çermig de yani e, Türkî vacı yeşil alan, park, bahçe. Mesela jew jew cebraş çobras diyorum. Sere rayp çöplük, bijakar belediye parkı e, gayet e, başka meteoroloji arsacı kar park. Çeyimi kınarı kaçıgım zaf şabeni. Hacı Musa Parkı ise e, Çermik tarihici, tabiatıcı zaf weşo. Fakat ilgi alaka wazano. Çima? E, emek wazano. Yani halkıcı cahil o. Jo tarihi pırt beno, van maneyi bırıjım, jo weş birazım. Ya halbuki o tarih, ya turisti yeni ja tarihi ma o. E, jo raya gavani bi mesela, şey koyu beybek, jara ame raya vacı Türkiye vacı İpek yolu. Raya gavani, ja ame şey çünkü jara şey Malatya. Roje döna o ki kepçe guroto dewjo i aşanine rıjnene xure devri ray biraz. Ya neyse Allah razı bu devlet ayna müze Diyarbakır'ı mare paşti de ma vandarna ve ama komutan bükşüm. Mire çenbi var komutan e devuji mraya vandarna ya ma, ma tarihi zarar mezi diye. Ma komutanı bükşüm işte raya ma vandarna. Ya o şu belediye başkanı verin rahmeti Katip Mehmet vate Mehmet Ağa mire bol paşti day. Yani mi velatı xuri vayre kardı fotoğrafı an mi tescil kardı ni tarih sit alanı tescil kardı mire paşti falan roje una o ji pirdi rojna. Ez ê çekim. Dakı o pirdi rojna mi o ji garakar. Mi o ji da mahkema neyse. Ez ê çika dakik. Dakik kek Mustafa. Te aynı vaka siyasetçiye haber. Lê te He. te lê kolînerê te araştırma etkî te Evet. wê derê. He. Mesela te bahsa cahiliye ya ya Çermûkê ez bawerim qesta te ev bû ku yani xelqê me yên Çermûkê He. hesasiyeta wan di warê mesela yên tarixî de biçek kêm e. Ji ber ku mesela tarixa xwe meriv xwedî lê derkeve yani meriv biparêze yani meriv nehêle ku zirar nekijê wê bilinca Tabii. tarixê zêde şire. Mebesta te ev bû ji ber Tabii, ku tabii. bixwaz ez vê derê rast bikim. Şarê Dakik, ma- ez ê- ez ê çekê bêjim. Şare ma Çermik pır e, bol rundo. Ez ê çek ştar Bol bêjim. rundo ve miracı haskeri gabatı miracı haskeri bu mesela Yıldız e, Grand Park Otel e, biracı şey mari paşti dani kışta paraya ma kültürü guvayrikim millet ama mari haskeri fakat ne zana. Belê. Dakik ez ê Millet, e, çekê bêjim kekê Mustafa. He. Niha malum e til navê gundê te gelin e, e, Sinaga. Sinek newsa He. Sinek bû. He. Li ser çiye ser çiyayê we li gundê we gelincik daxiye heye newsa? Erê. Çiyayê He. çiyayê He. gelincikê. Koy Çiye beyvek. û cira çi dibêjin Koy Zazakî beyvek. navê? Navê wê çi ye? Esifte buna vacı Sinak Türkiye karı Sinek köyü. Sinek Sinek köyü. Aslında Makedon kralı vakato ki Çermik Grota. Sinek herhalde Latince mar. Yılan ismi. Ya mar. He, Sinek, sinek. Name devamı e, yani o mar ra yeno. La sinagı zey mar şına. E, o işte zey mar jara biyo e, sinek. Yani sinek name devamı oyo. Koy veybeke Türkiye gelincik daim. Ju hêrsanika ji esta vanê se ma bahs bikim. Vanê rojê lajê qiralî zewjiyeno. Zewjiyeno. Şarê hewt dewa yeno veyve. Şêlik yeno veyve. Herkes davul zurna ceniyena keyfê ci caziro. Millet ju cenek genç ju veyvek sergovind dismol şana kay kena. Ona tutikê ci bermeno. La hêrs mene vane ez newe nişto govende tî çi bermenê şa affeder kakay xo kardo. Taba nêvînna ke bestaro. Vane pina alay ci rê ju dismala bîrsimine işte a nêdiya. Şa nandê tîra popoy qaçek besardo. Affedersin. Qena tutek besarda ve işte nan işte var. Nan işte var. Tabi no zor de alay şiyo. Zor da Homay şu. Yani nan nimet o. Senin nan, nan ya e, pisla e, tüteki bestare. E, ju bir hovr grao e, eyan biyo tari bütün o şelgi veybi biyo si. Ha. Biyo si hakikaten koy veybe insano manno. Yani govend mardimek govend diye veyveze ona ona rez biye insani şimdi şelik şunu veyve ha o hesap. Ha davulcu cesi soracı aysana veyve aysana zama aysana falan. Ez Ha mesela bunu Ez teşekkür ederim. Ha mesela gelincik dağıya meheye. Belê. Yani dema ku meriv ez bawerim hevalê me hinek fotoğrafa jî hanî serê dema ku meriv li gelincik daxî dinêre. Yani wê rê û resmên perî bacalarî heye. Erê Nasıl? aynı aynı. Yani yani hakikaten mesela li Nevşehir'de dema ku meriv çe perî bacalarî li Hollandayê hene, ji Danimarkayê hene, ji İngiltere'yê hene. Yani carna meriv insanên yên Türk nabîne, yên hemwelatiyên wê derê nabîne. Hewqas kes meraq dikin têne wê derê. İmkanaka me heye, aynı wisa bi wê re û resmê me jî gelincî daxiya me de jî heye. Lê bê xwedî maye biçek. Em wisa bêjin. Yani tanıtıma me biçek, reklama me hindik maye. Yani Bira ez kerim çi vajim. rê zanim rê gelo heye çêbiye mesela rê heye çêbiye li wê derê hêjeyê min. Rê heye meroko biçe gelincî. Yani heyan Zor e, nasıl pêşiya wê heta ber wê bi erebê merekane her gava din Mustafa Bey goya ew riya kevn gaban qral yolê diyê dibêjin. Wiran ha çêbûyî hetanî ber gelincik daxî bi erebê tukane her ama piştî wî gere mere peyatî her. Mere peyatî her. Ez kerim çi vajim. Ray raya parke viraşta şına koy veybek ver. Fına sadece koy veybek şunu çermizdi. Bol cay weş yese. Ez çermizi İsviçre. Evan kay fotoğraf mi laboratuvar şima ambaza ve bu mojne yani çermiz sinagogci esto. Fotoğrafı inoji ambaz yönetici ekşerse desulozo. Sinagog esto zamanda ja ticaret suka ticaret bir Yahudi bir. Yani li Çermugê. Çermizde sinagog esto. Kilise, sinagog, cami. Li ber hevdû. Her sê di kêleke hev de. Evet. Yani demek ki zamanlar Wextê xwe de wê çaxê Ama- de her sê dîna di nav hev de dara kirdi yaşamış bunu yani. Lê niha kes Evet. nemaye ne wisa mesela em bêjin kesekî ku bi Ermenkî xeber de ya jî bi Suryanî Tabii. xeber de kes nemaye ne wisa. Çermiz hiri mahalleyi biye. Mahalle Çukur mahalle Yahudiyan biya. Kala mahalle Ermeniyan biya. Saray mahalle Türkan biya. Zazay Koyana, Devandı Koyandı biye. Kırdasi değişten biye. Çermizde des poşteni devi Kırdasi esti. Des çeherteni. Nezdi hewtay tane devi Dimliya Zazaya esti. Yani Çermik jî verê heta 50 ser qeder Zaza Kırdasi Çermik yan için bir Türkmeni bi. Belê. Ama e, yani ez wini vano işte Şelale Sinag esto. Mesela Sinag eyni Sinag dünyacı setene eyniya miyandro gırdin acı. Av av razen acı. Yani ji ber ku tu ji sinagê tu wisa pezinê sinegê didî yan Sadece Sinag ne? Ha. Ya e, mesela ç- şelale e, Çermik ese miyalan, Budran, ev derece. bunlar Şeyhan dedi. Antalya için iyi. Biz poz metre jor ava pak yere amnani zımsan. 25 metre zêde ji jor da haftê. Pirde Yaban Heburmani erdî şelalesi heye. Pirde Hebirmanî mesela 1315 van qay viraşto. Birayê Pirdê Malabadî yo. Ya Malabadî birayê piyê çünkü aynı ustayı viraşto. Ustay sifta Silvan de viraşto Malabadî bazı çarna say Çermik de Pirdê Hebirmanî viraşto. İşte hezar û Pira Hebirmanî em kurmancî bibêjin belkî hinek daîma dimilkî dibêjin zazakî car hinek temaşevan belkî fehm nekin. Pira Hebirmanê sala 1079 de 1179 de ji dewleta Artuklî qîza Necmetîn Alpî Zübeyde Xatun dayî çêkirin. Yapî olarak jî gotina wî rast e bi Malabadî dimîne. Ez ê wisa bêjim hêjeyê min niha mesela wê pirê. Te dî xutê ku mere pirek hebe îlla ki li wê derê cihê bazirganiyê heye. Yani ticaret heye li wê derê. Zaten ew yani İpek yolu olarak wê çavê. Ha İpek yolu derbasok e yani. Geçî dike li wê derê xê. Yani ji hêla Malatya hatine işte heya Helebê wanê ser Urfayê çûne Helebê. Çêrmûgê de Qereqay heye mesela Rusveran Qelesî heye. Xan heye li vir mesela û gundê me jî kerwan zaten Ew dema Dema Osmaniyan de ne Dördüncü Murat dayî çêkirin. Ew şayê Dördüncü Murat ji wir derbas bûye. Li Axaşxanê xan çêkiriye, li Şina Husnuran Qelesî li Qereqeyê çêkiriye. Em ê behsa wan dera bikin. Ciyên dîrokê ku derê ne kesek here were Çêrmûkê bêkayê ku derê bibîne. Wisa em Çêrmûk yani açık hava müzesi aslında. Ez bawerim projeyeka bi vî rengî jî heye. Ez me behsa vê yekê jî bikim. Em wisa vîrgulekê em bidinê, wisa em bînekê bidinê. Belê. Kekî Yücel li cem me ye. Kekî Yücel tu jî bêdeng maye hinek ya. Kurmanciyê min pir baş nene. Zazakî vejenê. Zazakî. Far neken. Tu çi bêjî ji me re çi heye di rêzê de? Ev ê strana te wiya pêşî heqeten xweş bû yani straneke gelekî xweş bû. Dengê te jî maşallah gelekî xweş e. Tu çi bêjî? Qise û qeydê ci ê min e, besteyê min e. Nezdiyê 25 sera edo Zazakî ser şîîrî nuseno, işte besteyî virazeno, muzîk virazeno. Nika na deyra ev kilama ki vajî na jî ê min a. 2005 de mi di birayê mi şî vefat kerd. Îno ser min a viraşta bira bira ya jû deyra. Yani axî ne vêna ke newsa? Erê. Ağıt e yani. Erê erê ağıt ağıt. Eka kerem kêje. Ahmedê ma ez ê şêr bi Ahmedê ma ez ê şêr bi Xorta raje û xorto mêr bi Qeç û qûl dê xwe ra dûrî Bê wayîr bê may û pêr bi Bê mayî bê way û pêr bi Bira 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 Ma teyna mendime çira Maya to to rê bimiro Ma mendime dêso vera Bira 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 Ma teyna mendime çira Maya to to rê bimiro Destê ma mendî ma vera. Ekremê ma jû bewran bi Ekremê ma jû bewran bi Nezdiyê 40 seran bi Keyê ma bi vitû vila Dayê xirab jû dewran bi Dayê xirab jû dewran bi Bira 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 Ma teyna mendime çira Maya to to rê bimro Ma mendime deso vera Bira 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 Ma teyna mendime çira Maya to to rê bimro Destê ma mendîma vera. Sa kilameka ser Çermûkê hatiye çêkirin heye gelo? Ju kilam esta Osmo piyê keynano na sukra ma di vajiyena, veyvo di, daweto di vajiyena. Heye mesela ezbera te de heye? Heye. Tu karî lêxî mesela niha? Tabii. Deka yekî lêxî çika min lêkir darê kirin ser Çermûkê çawa hatiye gotin? Osmo piyê keynano vay lele vay lele vay lele vay lele delala mı Güverim anedano vay lele vay lele delala mı Güverim anedano vay lele vay lele delala mı Vayari horeya vay lele vay lele vay lele vay lele delalamı Beşnarındı bariya vay lele vay lele delalamı Beşna keynek bariya delalam vay lele delalamı Şımı peyde diyari Vay lele, vay lele, vay lele, vay lele delalamı Düşemi her dehari Vay lele, vay lele delalamı Düşemi her dehari Vay lele, vay lele delalamı Na huna derga, na dirêj e. Hîrê qiteyê min va. Na çend qiteyê ci min derleme min kar da. Belê. He, ye. Dest xweş. Mala te ava be ya. Tabii yani dawetê herhalde dawetên Çermûkê jî nav û deng in herhalde. Yani li gor edetên wan yani. Belê, belê. Bi çavê xwe mesela min dîtibû yani dawetan dewsa tiştên kevin ku me behs dikir. Çermûkê gelek sanatkar jî. Sanatkar jî hene, ne wisa? Mesela İzzet Altınmeşe, İzzet İzzet Yıldızhan. İzzet Altınmeşe. İzzet Altınmeşe Gundê wî berê baliyê Çêrmûkê bû niha dûr bû baliyê İzzet Yıldızhan gundê min e. İzzet Yıldızhan. Dezaya ma. Dezaya. Ramazan Şenses hebû Çêrmûkê, merkeza Çêrmûkê de sanatkar derdikevin. Mahroy ma jî esto. Mahro tabii. Ramazan Kocatepe niha belediyê de ew jî müdürê me. Rıza Kılıç müzisyen. Ez ê wisa bêjim niha mesela Kekî Yücel mesela bahsa dawete jî kir yani ku kilamên daweta heqeten muhîm û girîng in. Cana ez dibêjim edetên me dema ku meriv çi dawetekî meriv wan edeta meriv dibîne. Ji ber ku edet în di nava bajaran de wisa piçek kêm mane sist bûne yani ber wendakirinê ne yani meriv dikare bêje ne tenê li Çêrmûkê li her derê ev heye yani. Yani mesela ku tu çi Diyarbekir ewan wan kilamê wan strana wan cil û bergan Îndî meriv yekî jî nabîne yanî. Lê hinek dawet mesela dawetên we ya rast yê Çêrmûkê yên gundan xisûsî. Edetên kevin hene. Ez vîna ji te bipirsim. Ez ê ez ê ji te bipirsim. Dema ku mere bahsa Çêrmûkê dike divê îlla kê mere bû avgermê nas bike ne wisa? Ji ber ku avgerma me muhîm e li wê demkê. Rast e. Ewlî avgerm. Ewlî avgerm. Ca me ji zikak û kolana me pirsî. Me mîkrofonê xwe dirêjê xelqê xelqê derdorê kir. Me got gelo hûn diçin avgermê? Yanî hûn qe çûne ya jî hûn qe diçin? Pekî hûn diçin avgermê û çima diçin? Bi çi awayê hûn diçin? Ka gel çi bersiv daye di derheqê avgerman de? Biro dîsa mêr wê derê. Wela em diçin êgo bal wiha bê laşê wa têşê em diçin xwe tikin axivê de. Ava wê germ e. Belê em ji bo yî tedawiyê, ji bo yî romatîzma, ji bo yî nexweşîna me ku ji me here ji ber wê yekê. Em ji xelkê re jî tavsiye dikin ku herin ji bo yî tedawiyê, ji bo yî nexweşîna ji we here. Erê em çûbûn germava ez, diya min, bavê min em çûbûn. Ji bo nî go êşa laşê me derkevê avayinekî gelkî xweş e yararlî ye. Wala ez neçûm ama diya min bavê min sê heyvê sê heyva de cakê diçin. Ji bo nî Dingewa tarê ji wê na lo ceyran çê dibe. Ew ji bona şîfayê diçine, êgo bal wa hebê, êgo nexweşî mexweşî bil fitiqîl wa hebê diçin kevnê de romatizma li wa hebê zaten ji bona wê diçin. Tiştê ku nizanim yanî ez neçûm ku salxam ya menfîetê min ya nabînê ama wilo dibêjin. Olam çûne çi vî rixê Sasun wana ke min neqikê çûne wê digo mêraniyê. Em çûne mêraniyê min neçûne vê dirê em çûne da xweş bû ew dir. Ew milaz ji bonî êgo rihetsiziyayî hebê, êgo nexweşiya laşê wî hebê diçê germava wekî dî êgo nebê naçê. Germav cihê me rexê me de dibêjinê de ava wê ji bona şefayê ye. Miletê me ji bona nexweşiyê wa ku hebin, ê ku ji bona bawî bin, ê ku di laşê wa de êş hebin, ji bona wênakê çine germavê. Ez çûme germika, ez ji bo şîfa çûme. Ji bo bayê pir rind e. Yanî însan rehet dibe, ji bo bû çûme. Salê de carekê ez diçim. Bona tayê, bona bayê zav baş e. Me dibêjin belkî vücud mucudên baş be, salixlî be. Ez ji her kesî re jî tavsiye dikim, ez dibêjim bira here germava, germav tiştekî baş e, xweş e. Nefesa meriv vebe. Ji bo merin hine rehsiz be, meriv çi dikeve germavê, germav rind e. Ez çûme germavê. Ji bona saliqa xwe çûme germavê. Ez çûme germavê, ji bo derman em çûne germavê. Em çûn belê em çûn em û malbata xwe em çûne germavê. Ji bo ya baş e, derman e, îlac e. Yani zaf zaf xweş e. Kaplıca zaf xweş e. Ev der ciyê delal e, şiyê şîfayê ye. Miletê me zaf diçe germava. Bes hikmetê jê ew diyo germava zanî, tibê zanî. Her sal em diçin germavê, ji germav jî tiştekî baş e. Ji bo romantîzmayê, ji bo hemî şifayê tiştekî xweş e yani. Heftiyê êşê êşa jê dikuje. Hocam nizanim rast e an em êşê xwe daye. Germavê Sêrtê xêste heye, germava Banê germava heye, xel diçin serê ji bona şîfa bibînin, ji bona hinek lingê wa têşin, hinek pişta wa têşin, diçin ser germava. Abi Kaplıca cihekî xweş e, germ e, şîfa ye dibêjine. Heq tem û diçim û şîfa dibîne ye. Yanî zaf xweş e, pir xweş e, em zaf hejê dikine. Her sene em diçin. Ê tabî meriv were germavê, meriv ji bo şîfayê meriv helbet meriv diçe germavê. Temaşevan jî mesajê we hene êdî ez hinek mesajê we jî bixwînim ku mesajê we bi giranî behsa vê yekê dikin dibêjin ke ku li Haymanayê gava dî Tirkê te mes te vîdeoyekî te xeberekî weşand e meriv diçe Haymanayê meriv tu derî nikare bigere tenê meriv divê li otela xwe bivîne. Lê gotiye werin Çermûkê, Çermûk kal çiqas deverên dîrokî hene bira bivîne gotiye. Heqeten deverên dîrokî çi hene li mesela wê derkî? Yekî ku were germavê ji bo nexweşîna xwe. Yekî genc be, axtiyar be, qîzik be, kurik be firq nake. Li ku derê bigere ji xeynê avgermê? Şêxan de de şelalesî me heyî, yaban ardi şelalesî heyî. Evana nîzîkê ew kê ne? Nêzîk yanê. 20 kilometre yani. 20 25 belki daha nêzîk. Mesela Sînek çayî hene. Li vir jî şelale hene yani cî hene yani. Hebirman Köprüsü hene mesela. Evanê mesela em pêşî behsa ê di nava bajar de bikin. Bêka nava bajar de Hebirman Köprüsüya me heye ku me behs kir me got yani weka mala badê ye pira mala badê ye. Dora wî restorant hene, kafe hene mesela, lokanteyê baş çêkirine. Şelale Park hene mesela. Em bêjin Firat hene ji batiyê me de ew jî 15 20 kîlometre hene yani mesela. Yani xelk dikare were wê de îstîfade bike ne wisa bikare li wê derkê. Sûk çi çarşî çawa ye mesela ça merkeza me û çarşiyê çawa ye. Ya rast deverê wisa piçûçik wisa di sê heb wek bêjin cadeyê wan hene. Ez hatim min nêzîkî 15 20 roje ez mam li wê derkê li Çêrmûkê ez geriyam. Min tiştekî dît. Însanên wê derê ji ber ku ji gunda têne Çêrmûkê dan û standina xwe dikin, alişverişa xwe dikin û diçin. Bazarê me hene mesela. Bazarê muhîm hene li wê derkê. Yani her kes çi bixwaze li wê bazara mevcûd e. Yani her tiştî hene yani ew ê gunda mesela organîk çêdikin. Mesela em bêjin penîrê wî Qeymaxê wî. Qeymaxê wî, rûnê wî. Rûnê nivişk hebû mesela li wê derê. Nav û deng bû heqeten yani. Em bêjin pestîlê wî, pestîl kurmancî nizanim çi be. Zerezevatê ma meşhûr o, îsot, firengî. Îsot jî meşhûr e. Tabii. Îsotê Sînag. Ev deverên dîrokî mesela hêjayê min te behsa dîrokeka wê jî kir. Yani dîroka wê 15,000 sal beriya niha tê digihîje. Dema ku mere mesela li vê dîrokê binêre û ji dîrokê heya niha be tiştên ku zêdetir li ser piya mane. Kîja ew zêde tesîra xwe nîşan yani dema Osmaniyan de zêde eser mane. Yani Osmanî de ê Yan Artuk, pêşiya wan Artuk mesela. li dewletî mane û ê Osmaniyê mane. Ji Artukliya işte ev pira Hebrumanê mayî û car de Hasan Keyf Artukliya ev Ulu Camî em jêr dibêjin. Belê. Wexta Fahrettin Karaslan wê dönemê çêbûyê. Piştî wê ca Osmanlı dönemê jî Şah Ali Paşa dibêjin. Yani ev Ulu Camî em dibêjin aslında du bölüm in. Bölüma yek dönema Artukliya çêbûyê wexta Fahrettin Karaslan. Bölüma dinê jî Osmanlı eserî jêr dibên Şah Ali Paşa Camî fakat Ulu Camî olarak tê naskirin. Aslında berê minarek wê hebû Tabî me nedî fotoğrafek cem me yê 1914 de wek a Diyarbekir çarkoşeyî wek a Nebî Camî falan minare çarkoşe ama dûr xira bûyê di 1956 wan 57 wan de di hêla Rojava di car nuh yek minarek çêkirine. Belê. Însanê wê derê çawa in? Yani mesela ez her tim vê yekê dibêjim. Te dî bölga me Diyarbekir, Mêrdîn, Riha fir nake. Elhamdülillah însanê me mêvanperwer e. Yani mesela meriv diçe alê Trabzonê, Samsunê wan dera erê ew jî mêvanperweriya wan heye. Lê yê me heta ku yek were mêvanê me heta ku em nan nedine mî naşînin. Divê îllekî nan bixwe cem meriva. Çawa mêvanperwerê însanê wê derê çawa ne? Hem yê mesela yê Zaza hem jî yê Kurmanca. Gundê Zaza jî ê Kurmanca jî û di hundirê bajêr de jî kultur dewam dike. Yani özellikle Çêrmûg miletê Çêrmûgê însanê ji derve werise gelekî hurmetê didinê. Hele hele vanê mesela memûrêk tên li wir pir memnûn dibin. Gelek carî memûr tên wir ê polîs, asker veya başka memûr bi tirs tên. Ka ne malesef hêla me Hinkî nexweş tê naskirin. Ama wexta tên wira sêja naxwazin herin. Yani wexta tên naxwazin werin di ortê de belkî însana dixinê dibê ki ji bo ki nên wira. Ja wexta çûyîna wan di torpîlê dikin ki ji bo nerin. Heqeten Çêrmûg memleketek baş e. Na birê Mustafa gava din te dîte jî zaten te açıklamayê kir. Çêrmûg aslında eğitim seviyesiya wê jî gelekî zêde ye. Cehaletiya ku wî got ji bo tarîxê. Em belkî hinkî însanê berê önema tarîxê nizanin. Mesela di wir de Osmanlı Beyler Sarayı em jêr dibêjin. Wexta Osmanlı di 1916 di 17 de Diyarbekir sendî piştê wê Çêrmûg sendî di wê dönemê de Begler Sarayî çêbûne. Di hemamek aniha birê Mistefa tê di weka wê muze vekirî ew jî di 1600 di veya 1700 di wê arê de çêbûye. Hîna jî mesela hetanî 1900. 80 87 jî ew hemam dişuxulî. Bi ava germ yanî bi isitma ava pê germ dikirin bî hawî dişuxulî ama arakê ji ser hemamê 1975 de ez ne yanî şimse ji ser hemamê ava avgerma Çêrmûgê a Qaplicayê girtin anîn wira dönema belediye başkanî ama zêde randiman neda tabî wî çaxê Yeterli îzolasyon tune bû, çaxê ev teknolojî hoka zêde nebû, av zêde randuman neda, hem jî zerar da hemamê. Ji bela wê ew îptal kirin. Zaten 2016 de jî restorasyona wê çêbû. Eserekî muhîm e, eserek baş e. Di qarşiyê wê de medrese, camî em dibêjin. Ew medrese jî tabî dönema ikinci Abdulhamîd de aslında wira Ji ew dibe ruştiye mektebî yanê wek em dibêjin ortaokul falan di wê dönemê de bûyî hawî çalışbûyî. Dûr zemanekê belediyê hinkî di derê amaca wê hatiye qulanmişkirin weka wê qesaba weka wê dikana falan ama di 1976 ez neyanişim se yekî Çêrmûgê de alîmekî mezin Xoca Abdulqadir Xwedê jê razî be Daha wê dernegekê wira kir camî aniha mükemmel camî olarak dewam dikin. Dilê komutan ez so bêjim niha kesekî were Çêrmûkê mesela ez xerîbek im ez dixwazim bigerim ka rotayek ji min re çêbike pêşî divê ez îllakî divê ez herim kö derê bigerim divê ez îllakî kö derê bivînim heke ez wê derê nebînim Heyra te çêrmûkê nedîtiye. Kö derê ne ev der? Rotayeka çawa heye ji bo ku gerê? Kamok yeno çêrmik, otel ek durumê ji hewlo se Grand Park durumê ji otel wa. Ama tabi çêrmik de her türlü bütçe gore bütçe oteli esti. Ana min otela xwe dî. Min otela xwe ez ketim avê. Wa bêro cayê min. Belediye Kültür Merkezi Hemama Qehenax, Hemama Verina, Çarşı Hemamiye. Maja kar dozê müze. Başkaniye pê Allah razı be Şeyh Musa Xarama Mutlu bira. Marê paştî de ma bêro min het ez karê gurê xwe terk keno îno beno çarino. Va yeter ki va biwaze. Müzeye ke divê merê müzeyê bivîne. Koyê veyvek nêdiyorsa kesinlikle va çêrim gumeyre. Ya çêrim gume ma avriye. Koyê veyvek. Pirdê Hebirmanî, Çirê Sînage, Çirê Şêxanî Miyalanî nîno bivînê. Nê hîrê çar cayî bivînê yani. Hemam sero Göz Pınarî vanê, ja jî weş o. Ya verê des serrî, 20 serr belkî hewt tenê gazino bî. Pêro îçkî, reqî heme çî bi. Ama no sıra o vêşî cixare, sigara, polîtîka tabî ki çî İşkiraki teni terkar bir tayin. Bir tayin yani esto diyar 21 de hona alkol esto. Neyse ma neyi vajım? Çermuk ya ez şiira cimo ya. Çermuga tivani buka. Hem çala hem jikara. La ne mare bena ne hukmati re. Amnani şala tuva ne qıziye ne qısey be maşım xure masey. Masey cesi. Tiva masey ci lezzet Yani en masê weşe. Çünkü wa sinagı ja ziyena. Awa paka. Yani mıvaya daru beru ezi ezi viran şeriniyor. Ezi Diyarbakır'ı değişti niye? Yani daru ber mesela viran şehri telgraf direkt de telgraf ver piknik kene. Ema heme ca daru beru. Ew te ew ke te hebû. Ew nevîçiye te behsa gunda û filan bêvan sa şîireka te jî hebû. Şiir ere esa e. Şîireka te çêkir ka tu wê bêje ew ji ber ku özeta her tiştî dike yani. Tamam. Şiirê nezdî di sey tene şiira min zazakî est. Tabi tabi weş weş niye ez nêzanim. Yeka wisa li ser çêrmûkê wisa en azından berê jê fam bike. Dewan de ji ser çêrmûk ser ma jû şiirê jî nûsta ay vajim. Bazo ez çî ra behs bikirîm. No muzeyê etnografik ki ez qayilo ki dunya zi, dunya ju dewê virazime, no kulturê ma, dunya tarım sıftaki Ergani ve Çermik zi vejiyao. Ju muzey virazim, ez hava müzesi. Mabên de koyê Nemrut û Çermik. Ya Çermik kes turizme nêşo nan buro. Ma nêzam yani. No ma kültür de reisi kültürü bakanı rica kem ki mari 6 milyon para lazım o. Aju döve lazım pajda siye ya sekeye. E hacetani vernu xu dest açan. Mesela jew cuin biçarno. Bel. Jew dolab breso. Jew xale bikro falan. Neyse ma bêm şiir da xu. Yani deqekî. Yani desteka dewletê xwe ji Çermûkê re zêde bive, ez bawer im mebesta te ew bû, ew ê Çermûka me zêdetir were nasînê. Ma Ya Çermûk feqîr e, bê wayîr e, kes heqeten cirî wayîr e. Ji ber ku xwediyê xwediyê merva hebe, mesela min destpêkê de, mesela destpêka programê de min got, yanî ku meriv xweşbîniyên li gel xwe nebîne, elbet meriv diçe deverên dûr. Yanî giyaya me li ber merva ye, dewlemendiya me li ber merva ye, lê em diçin deverên dûr, em diçin dixwazin wan dera bînin. Ez bawer im mebesta te ev bû, yanî dewlet ya jî em bêjin ji ber ku Wezareta Çandiniyê, Kultur Bakanlığıyê ku wek bide, destek bide, ez bawer im ew ê çermûka me bilim bibe. Nosa mebesta te ev. Ya çermûk çunguş, çermûk çewî dewlet ra zaf hez kena. Ceka. Ew ê helbesta xwe qet ji min re bêje. Çermik Çüngüş devlet razı eskena. Devam. Bu Avrupa Sorek belki 20 tane tarihi. Belediye başkanımız. Belê. Em nikarin tu slavê me tilê bikî, tu telefonê jî tu bigirî baştir e. Ceka Keke Mustafa. Ez bir şiir var. Belê komutan. Tu ji min re şiirekî wisa bêje. Tamam. Bira herkes ji me fam bike. Tamam. Û bira zanibe ku çi derên xweş hene. Tamam. Ceka kerem ke. Ez Wextê me zav nemaye zanî, wextê min nemaye zanî. Zerê min piro tenê kişta Çêrmûgan. Ewro Sorek de belkî 20 sene tarihî qonax, saray, kerwansaray neyse restore bî. Diyarbekir belkî sed tene tarihî çeye vir. Fakat Çêrmûg heqeten kişta guniye bêwayîr e, dewlet dest ji nê çekena. Sinagog wayîrê sinagog naylon antocu çi ya ew restore lazim o kesinlikle. Ana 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 çi Keke Mustafa, Keke Mustafa. Ama me vîna got. Me got destek bide, destek bide ew baştir bibe ya. Me vîna got. Dibêje wira şexis e. Qaymeqam heta Nesim Babahanoğlu jî piştî wî çend qaymeqama hat ji xwediyê wê re got ka em heqê te çi ye em bidin qebûl nekirin. Em ji te re aynî xaniyekî çêkin vira em restore bikin. Problemeka dinê heye ji wê. Yani wira ew tişekî İnşallah beno. Alaqa dewletê ne Yani evîna sad bêjim. Ko destek were dayînê yani mesela vê programê ji bo ku naskirina çêrmûka me pir baş e. Divê dewamiyên vê yekê jî werin. Elbet min destpêkê de got ya divê em tev destê xwe bidin hevdu em çêrmûka xwe bidin nasîn. Tabii tabii. Yani bi awayên xweş divê em bidin nasîn. Ama çêrmûk ya Çi mesela nan nan mesela bû. tiştê tiştê ne baş mesela tiştê ne baş divê em destê xwe bidin hevdu em em bikin baş wê derkin. Tabii ya. Ji ber ku yek çermûkeka me heye wekî di jî tine ye. Ceka ceka ew ka xwe bêje heyra te navê jî. Huseyniya kuşeçiya gurizi hukmaçiya cillaro wişk û waro ne sîro ne pirparo. Budrano baxçê gulano hem zengo hem kerwano birûto zê barûto Akraga, Paga, Kirga. Çolanê Bizêkan û Hesûdê Tiwêran û Sînagayê Sultana, Kozê Veyvik vera Helebûn mo çi weş xemilnawa. No bîrê şkijan û mirxanê şeraban û elkan û tip û teyşan wa xo çekro zîndan û cewderey pêr û derey. Peyê lurni kerrey, lam û hîrana maşik nêbena henî kirîye şima bîyê perey. Gazox rixzê pîyazî, şêxandê corî zi nazî, kênekî ji pîl pilengî, sergon ti vanê qay qazê. Pê bêsîn hîrî, awk arda awka bîrî, destê şto pêştê verî na dîlbera çêverî. Baban kî rê qe nêvano, şêligê serdê bano, seydaro cora yeno tewrê çêno xizwano. Koyê xoyê kemerî, çênê xo ja reşbirî, keno ki jore bitirî berî la kutikê verdê çêverî. Raya adeşî dolaşî, bar kardo barê vaşî, rindek paya lekaşî, jew çim ra jew çim şaşî. Şar pêşê qalin geno, ma rê çêney belaşî. Gozê pîronî xijotî, Çênê çungişî serqotî, heme ca dehl û dirik, la ez xo çekrî kotî. Şîr bol dûrî ya, ez qayîl nîyo ke wextê program de şima bigirê. Ez wina vajî, Çêrmik de fotraf, fotrafê Çêrmik, çungiş, bölge ma anto ke daw sergî viraştî, belkî hezaran telebey ameyê ziyaret kerdo. Ez nayî vajî, Ala û Pêxember Ji waliyê ma be Mustafa Toprak. Allah yê re razî bo. Dest xweş. Hemama Çêrmik min rê restore kar. Belê. Dêma ma o halet û ajetê. Kalkan ma de piran ma maja Akbinayê başkan belediye başkanı ma Şeyh Mus Karaman bi hakikaten Allah razı be mari paşti dano. Maja o star kard kardo arşiv. Ez aksesuar Akbina. Fakat ez kaydo ki ju döve birazım. Dünya zi mesela Afrika zi kültürü ju deva kültürü esta. Evan kay Portekiz esta. Amerika Kızılderili kültürü esta. Fakat Mezopotamya'da Anadolu Sıpta tarım e, çizbiyor. Bölge maz Ergan, Diyarbakır, Çermük, Ergan. Ha. Tiya müze açık hava müzesi ma vajim. Yani Armaca koçe bibe ama açık hava müzesi. Fazın emci ka belediye metçi işkiri en azından dedin. Hece min niziki usa bejim. Niziki di dakika maye. Tamam. Usa ez usa bejim. Yani meci hamama çermüge abere hem büyük paşa hem küçük paşa restorasyon devam diki. Vani bere mecerdigu özel aile kabini vura mezaten çekiri belediye be, bütçe belediye hem e, özel aile kabini hem vani deni kabinli. Özel aile kabini mebestate ve avgerme radı bejine. Yani özel aile kabini tev küfret yok. Hey jibu avgerme yani. Jibu avgerme tev küfret yok derri. Haberi hinki kevn bu ama naha isal me restorasyona bir şekil gelek hoş bir yani hemen hemen nezika Grand Parkı ya. Belavi em zbeyaj me xwest bibêjin. Piştî wê me gelek park markek me çêkirin gelî Mustafa bi havê Zazakî got belkî insan yek kurmanc fehm nekin. Berê yekî di ser riya Çinguşê de ciyê çopê hebû. Yani belediye di çop çop wir darixist. Ya û çop tamamen merra kir çopa. Dewsa çopê jî parkek pirî xweş yani piknik alanı yek mezin çêbûyî. Li Heburman Köprüsü, biniya Heburman Köprüsü jêr dibêjin Hacı Musa mevkî li wira jî parkek me çêkirî navê wê jî me kirî biyê 15 Temmuzê di wefat kir navê xwe kir Ömer Halis Demir. Parka ciyê çopê jî me kirî 15 Temmuz parkê zaten. Yek jî car bi yardimiya Kahramanmaraş Belediyesi bi me pevri metroloji bölgesi de li parkê xweşik çêkirî. Yani ji bo em dikarin bêjin ku yani gelên Çêrmûkê berê wek bêjin derê ku ew ê bigeriyana bîna xwe bidana tune bûn. Na elhamdülillah. Ana anha di ber qele de kelê de kela Çêrmûkê de di wir de yek projek îsal me çêkirî vay Ew jî park e. Ew jî tamamen bi park ve kavê gezê alaniyê. Yani hinkî va konuyê de belediye olarak şey em çalışmaya me hen. Malata ava be Hamdullah Işık alîkarê sero şaredarê Çêrmûkê îro mêvanê mu serçavê min rahatî serserê min rahatî Karsaz Yunus Yıldız Kekê Yunus Pusat meriv ser Çêrmûkê tiştekî wek kevrekî me dên ser kevrê gotinekî me dên ser gotinekî tiştekê heye tiştekî dawî ku tu bêjî wisa di hevokek di hevokek wextê me zêde nema. Ana ava me pir baş in. Yani hem kalîteyê wî mesela 51 derece ava me germa heyî. Em qayil in ki yatırımcî werin Çêrmûgê em çend otel da çêkin. Bira hem ekonomiya Çêrmûgê hem tanıtımê Çêrmûgê dibin. Em qayil in ki çend tane yatırımcî werin em yatırım bikin yani Çêrmûgê de bona ava germa. Ji bo hem germava me zêdetir nasîna wê çêbibe hem jî xelqê me yên yên bölgê ku îstîfade pê bikin yanî şîfa bigirin her wiha. Mala te ava bi hêjayê min dest xweşiya te dikim. Gelek spas tişkî da bêjim mesela Çermûk merkezê 14 îlanê yani mesela. Yani ciyê me Çermûgê jî baş in, sakîn in. İnşallah ew rêmiyê me jî çêbin, şehirê me, hundirê me jî hinkî sıxıntilî ew jî çêbin, sewê baş bin. Mala te ava be Yunus Yıldız Karsaz Karsazekî ku xizmeteka yatırımeke ye hilberîneka wek bêjin otelê li Çêrmûkê ava kiriye ew jî îro li stûdyoyê bû mala te ava be ser çavê min ser sênê min rahatî. Mustafa Karabulut lêkolîner ku ji herêmê jê re dibêjin Delî Komutan ew jî li stûdyoyan bû çî ser çavê min ser sênê min rahatî. Müzisyen Yücel Eşsizoğlu kekî Yücel çî ser çava ser sera rahatî. Em ê berê xwe bidin Îstanbulê temaşevanên hêja. Li Îstanbulê jî Fuara Emîtê heye ji bo ku bölge, herem, herem werin nasînê hewleka mezin heye. Îro jî roja dawî ye. Em ê berê xwe bidin Îstanbulê. Hevalê Mahmûd Îbrahîmoğlu li gel min e. Mahmûd, qewet pêş te re. Do em li standa Şirnexê bûn. Îro gelo tu li kîja standê yî? Belê Hüseyneker em îro li standa Hekkaryane ya Colemêrgê ne li vê derê fuara Emîteya Turîzmê Çand û Turîzmê ya 23yemîn îro dawî dibe. Gelê li Stenbol tên vê derê em dikarin bêjin eleqeyekî gelekî mezin didin vê fuarê. Em jî îro li ber standa Hekkaryane li vê derê Hekkarya jî bi çanda xwe, hunera xwe, turîzma xwe pêşwazî gelê Stenbol dikin. Vê gavê hûn dibînin li vê derê misafirê min jî yek heye Aydin Aydin mamosteyê hêja. Hunermendê hêja Aydin Aydin heye. Em ê îro bi wî re sohbet bikin. Ez benî hûn bi xêr hatin Stenbol. We çi aniye Stenbol? Belê hûn jî xêr hatin ser sera ser çava. Îro Stenbolê em tê em dibêjin mîhrîcanay mezin heye. Her çar aliyê Tirkiyê îro lêre ne. Stenbolê îro tave ye gelek xweş e. Ev ê mîhrîcanê jî gelek mîhrîcanê rengîn e. Curemêr jî Gelek baş hatiye. Kiras fîstanê me, şel û şepikê me, xwarina me, hingivînê me yê Culemêrgê yê şemizdîna her çar aliyê cîhanê nav û deng e. Li Çelê tiştek gelek cuda hatiye, marqa Zapê, qaymeqamê me Xwedê jê razî bit, waliyê me Xwedê jê razî, midûrê me, kultur midûriyê me, ev mêvanê me yê hatine gelek tiştê cuda înayne. Ez dibêjim kêm cih wekî Culemêrgê rengîn û dewlemend in. Ji bo çi hingivînê me ew teîna nehe çelê çêdibite, çi deranîn ew teîne. Ev tiştê xwarinê em bêjin organîk. Yani em dikarin vê bêjin ku li Hekarya Colemê xwarina xwe, vexwarina xwe, hemû xwezaya xwe ve îro li vê derê. Erê erê tiştê ev ne tiştê cuda ne jî, ez bo birayê xwe bêjim. Walî jî lêre jî ev ne ev xwarine jî her bo nexweşiya bo derda gelek gelek baş in. Hûn jî xêr hatin ser serê me em ne mêvanê me Culemêrgê hatîne. Lêre sêvelokê me hene, huliyê me hene. Wê derê siyab û sol heye ev e ne we ye? Ev e jî kevzan e. Ev ne hemiyê Culemêrgê ne, xwarinê Culemêrgê ne. Lêre çi heye? Yanî hemû xwezaya xwe. Belê belê reha Rêwasê îro me mîhrîcana Rêwasê çêkir par. Rêwas siya bû ev ne her du bû gele nexweşiya baş gele gele baş tên. Ber vê çendê rihê Rêwasê jî gele daxwazî heye her cihan ev ê reha Rêwasê dixwazim bû gele nexweşiya baş tê. Lêre jî çiyayê Simbi berf dibarite. Aha. Ku çiyayê Simbil heye, ava Zapê heye. Belê belê. Mêvanê me, midûrê me, Hakanê birayê me, Turan, ew mêvanê me yê hêja jî se serê me hatîne, cile me hatîne. Ka nan û panîrê me, ka nan û panîrê me. Belê ez benî we nan û panîr jî aniye vê derê. Mêvanê me jî nan û panîr hingivîn dayne ber xwe. Maşallah ewe nîmetey mezin e, siya bû. Xwarinê gele baş e, bû gele nexweşiyayê baş e. Ka kerem ken em pariyekê nane bixwe Reşîd ka em zên de ne hûnê balûla xwe çawa çêken pariyê xwe. Ez benî îro jî roja dawî ye. Çi peyama we ji gel re heye? Bila werin we bibînin. Ev 23 sal e emî tê mîhrîcanê mezin çêdibite. Colemêrgê jî her sal tê. Ev sale li ser turîzmê, turîzma qayax turîzmê Colemêrgê gele pêşve çû. Waliyê me Cüneyt Orhan Toprak, waliyê me nihe Îdrîs Axbiyê Xwedê jê razî bite. Gele tesîsê cindî bû Colemêrgê çêkirin. Hêdî hêdî otêla me yî çêdibe Xwedê hez ket. Qayax turîzmê Colemêrgê gelek gelek pêşve çû. Ev çiyayê bilind befr jî zêde heye. Ev ê derê jî em bînin. Daxwaziya me ev e her çar aliyê cîhanê ev turîzma mezin bit, nav û deng bit. Hingivînê me yê şemizîna berê gel e nav û deng e. Ha xarzayê min jî her sal wê hingivînê tînit dete naskirin Xwedê jê razî bit. Ez benî bi ji me re dengbêjiyekê jî bêjin bila gel Berkê me yê Culemêrgê jî nav û deng in. Nazdarê, nazdarê, nazdara min. Nazdarê, nazdarê, nazdara min Ez yetime delalê sozdara min Ez yetime keçikê sozdara Ey maşallah Hekarî maşallah standeka xweş ava kiriye li wê derê jî Aydin Aydin her wiha heye mala we ava be. Hêja em gelek spas mala we ava be ku hûn hatin vê derê bûn mêvanê min me behsa Çêrmûkê kir. Heftiya were roja şemiyê dîsa saet nehan de em ê li gel hevdû bin. Bi awazekî em xatir ji we bixwazin. Kerem ke kekî ji. Mezelê min û to piya virazê oy nazê nazê oy nazê nazê cîgera min azê. Wa bêre pirêno sipî marazê oy nazê nazê sosina mi yarê. Kesê ma çiniyo ma rê bibermo oy nazê nazê oy nazê nazê cîgera mi nazê. Mîçikê wesarî ma dima vajê oy nazê nazê sosina mi yarê. Oy nazê nazê oy nazê nazê cîgera mi nazê. Mîçikê wesarî ma dima vajê oy nazê nazê sosina mi nazê. Gıldê dara jumi çıkı anışta Oy nazê nazê oy nazê nazê Sosina mı nazê Bê bext û gangêro nawa pakışta Oy nazê nazê sosina mı nazê. Serê mezelê to vaş û palaxa Oy nazê nazê oy nazê nazê Sosina mı nazê. Ez to rê bermao tu nê. Kelecana futbolê li ser ekrana TRT Kurdiyê dewam dike. Vê hefteyê di Lîga Duyemîn de pêşbirkek girîng tê mala we. Li aliyekî Sîwas Belediyespor, Li aliyê din tîma Rihayê Şanlurfa Spor. Pêşbirka Sîwas Belediye Spor û Şanlurfa Spor îro saet yekê de bi awayekî zindî li ser ekrana TRT Kurdiyê ye.